Noke xelk bi giştî mijîlî amadekariyên meha Remezanê ye û bi rêjeka berçav qesta bazarî dikin. Belê li bajarê Mûsilê bazarê evê mehê cêwaztir e ji deverên din. Ji ber ku rêja hejariyê û bêkariyê gelek ya berbelav e û beşekê xelkî ew şiyan nînin ku pêdawîstiyên evê mehê bikirin. Em xwazyarên her tiştek erzan bît. Ji ber ku xelkek heye pare nîne û xelkekî pare heye. Çend bazar erzan bît ji bo hejaran baş e. Xelkekî hey mûçe heye û xelkek jî mûçe nîne. Her wisa kirêkaran jî wekû her kesî şiyan nîne. Belê nûke xelk gelek kêm tişta dikirin ji egera gîrobûna mûçey, her wisa nebûna derfetên karî, lewma xelk naçine bazarî. Es'arê gelek giran e. Yanî bi xwedê es'arê wan li bajarê Sêrgînê bî gelek giran e yanî. Yanî ma wetf çê nabît yanî. Ma xelkî mandî ye, bêşûl e. Ma wetf çê nabît yanî bi xwedê. Ma em çi bikin? Hene gelekê xelk heye bêşûl e. Es'arê gelekî bilind e. Ma xelk neşêt bikirît yanî ev tişta. Beşekê hawlatiyan dixwazin çavdêriya bazirganî rolê xwe bibînîtin di meha Remezanê de. Ji ber ku nirxê gelek pêdawîstiyan giran dibîtin û bazirgan evê mehê bi xwe bi derfet zanin. Ya girîng sebaret bazirgana ye, bila tiştên xwe erzan bikin ji ber ku xelkekî hejar heye. Xelkekî şiyan heye û xelkekî şiyan nîne. Di vê meha pîroz de bila bazirgan hizra rewşa hejaran bikin. Rewşa welatî gelekî xirab e û bi taybet ev parêzgeh e. Ya durist ew e nirxê pêdawîstiyan erzan kin da ku xêzanên hejar bikarin fitarê yan nanê paşîvê bikirin. Berhevî wê tênekirin ji bo hatina meha Remezanê. Belê xelkê Mûsilê tirsa wê çendê heye ku digel destpêka hatina meha Remezanê nirxê pêdawîstiyên evê mehê di nava bazarî de giran bibin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil.